Li gor Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan balafirên rejîma Esed îro bêhtir ji heft bermîlên teqîner li ser bajarokê Xan Şêxûn li Ğotel Ğerbiyê pêk anî û di heman demî de balafirên Esed çend operasyonên leşkerî li ser bajarokê Bala li devera El Merc li Ğota Şerqiyê her wiha du operasyonên din li ser bajarokê Dêr El Esafîr pêk anîn bê ku ziyanên canî û yên madî bên diyarkirin. Her wiha çekdarên opozisyona Sûrî jî li gor ragihandina bi ser rejîma Esed ve ku pênc teqîn li bajarê Himsê li deverên ku di bin kontrola rejîma Esed de ne pêk anîne û di encam de şeş kes birîndar bûne. Ji aliyekî din ve li taxa El We'r ya bi ser bajarê Himsê ve xwepêşandan hatin lidarxistin, tê de daxwaza berdana girtiyan ji rejîma Esed kirin. Ji ber ku li gor agirbesta ku di navbera taxa El We'r û rejîma Esed de hatî girêdan ku çekdarên ku di taxa El We'r de hene wê çekên xwe radestî Esed bikin û Esed jî wê girtiyan berde. Ji ber wê yekê xwenîşanderên taxa El We'r daxwaza bicîkirina rêkeftina ku di navbera wan û rejîma Esed de hatibû girêdan kirin ku bê bicîkirin û li gor jêderan Esed pabend nebûwe bi rêkeftinê û girtî jî neberdane. Ji aliyekî din ve û li ser komkujiya ku rejîma Esed li bajarokê Dêr El Esafîr pêk anî û di encam de 33 kesan jiyana xwe ji dest dabûn û di nav wan de zarok jî hebûn, Washington ew komkujî şermezar kir û got ku rejîma Esed soz daye ku agirbest li gor biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 bê bicîkirin û divê şer û pevçûn û armanckirina welatiyên sivîl were rawestandin. Ji aliyê xwe ve Rêveberê Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan dibêje ku ew komkujiya ku rejîma Esed li Dêr El Esafîr pêk anî, mezintirîn têkbirine ji agirbesta ku hatî ragihandin li Sûriyê û serbar dike ku ta niha rejîma Esed rojekî jî pabend nebûwe bi agirbestê û berdewam e di êrişên xwe de li dijî welatiyên Sûrî yên sivîl.